Sivûre û Sîskanê, Siyarkî û Şamîranê, kur û kiç di nav şehiyanê, bîkûzava birne dîlanê. Dembaş bîneran, hîvîdarim we hefteyeka pir şadî derbas kirbîtin. Nûke jî demê pêşkêşkirina programê Serçemk e. Her dîsan bi hîviya wê çendê we mifa û xweşî ji programê hefteya çûyî wergirtbîtin. Nûke jî digel me de bin, digel çendîn birgên cuda ji programê Serçemk. Delê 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 lê delê delê Sincanê. Tolê memik fincanê tolê memik fincanê. Tolê memik fincanê tolê memik fincanê. Tu bi dem ramî salê tu bi dem ramî sanê. Tu bi dem ramî sanê tu bi dem ramî sanê. Sincanê here were û delalê here. Heyla min got li vê zaxokê li sîka serî, destmalekê ji lawê xwe re bikirim bi sorî û zerî. Wala min got vê zaxokê lê lê lo sîka ya serî oy oy oy. Wala wezê destmalekê ji delalê dilê xwe re bikirim heylan min got nê lê lê soro yo zerî oy oy. Wala wezê vê destmalê bo delalê dilê xwe virêkêm nav şoreşê loy loy lo nav leşkerî. Vê destmalê ji bo delalê dilê xwe fireke me li nav şoreşê û li nav leşkerî. Zêdebarî xweşiya evê stranê çendîn ramanên cuda jî ji evê stranê dihêne derbirîn. Di em bibînîn rahinanên evê carê çi cudahiya xwe digel rahinanên xelekên borî heye. Gel me de bin. Gelek curên rahênan heye. Ev rahênan hatiye encamdan dibêjinê rahênana jimara heft take rahênana neya xwe cihe. Hemî behra pitir çûna tê de di wê çûnê de behra pitir ya endamên leşê me bi şêwekê saxlem dilivin. Ev livîne gelek gelek ser livînê semayê veçin. Ji ber wê yekê her wextê vê rahênanê encam dem hest pê dikem ez ê semayê dikim. Hazir be. Bila pê te nepisim. Tiştekî xweş bû min di vê rahênanê de heyî ew jî demê em hewariya vedideyîn ez du mufajê dibînim. Ya êkê ez wastiyana xwe derê dixim û ya duwê demê mirov vê tore mirov hewariya vedidet mirov aram dibît. Gerek dilê xwe. Hazir be. Dilê xwe. Başî. Hat. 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 Rake pê xwe. Pê xwe bû tengî rake. Ev rohinan êk ji xweştirîn rohinan bû bo min. Dema ez vê rohinê dikim ez hesta bi xweşiyê dikim. Çimkî livînên wê cûre û cûr in û li cihekî bo cihekî tête guherîn. Her wisa ritmê evê rohinanê gelek sivik e bo livînên leşî û her wisa bi guhî gelekî xweş e. Dema ez vê rohaniyê dikim yanî hesta bi xweşiyekê defin peyda dibîtim. Dest xweş bin. Zaxo yek ji bajarên berniyase di nava Herêma Kurdistanê de ku zengîn e di warê stran, dîlan û govend û heta dumahîkê. Di em û hîn pêk ve digel tîma vekulerên programê serçeng bîn û bibînîn ka kîj dîlan ji dîlanên Zaxo ya dê bo me de neniyasîn. Gel me dabin. Nukem yê li bajêrê Zaxo bi wê yekê da fêrî daweta Sincanê bîn. Ka çi şêwaz û li ser çi selîqe dihête kirin gel hindek mêvanê diberêz. Bi xêr hatin bo bernameyê. Wekî wekî bo me hatiye gotin wekî me zanî ku li berê dawat şeş roj û şeş şeva tam nekirin. Vê gavê heke tu bibînî îhtîmala çend saetek bin. Tu jî ev ev egerê çi bin? Xwedê ew xwe eger me got wekû berî nûke mirovatî hebî, însanetî hebî. Yanî kesek da bite daweta wî meselen nîşî gundekê bî, belkî sê çar gunda neş wî miletî neş wî eşîrê lê kom dibî. Ew daweta hate kirinê dîf dîf wî serdem yanî xwe lê dikirin xwedan li gel xwe xwe dawetê jî dikirine xwe. Yanî me dît bîra me tê dawetê ke dawet wekû dal û zirna me nedît şebab an cihêl li dawetê hemî mirovê dan emir û belkî yê ji xwe şerm û belkî yê cil û bergê kurdî ve jin û mêr. Tu egerî zivrîne bo hindê berî nûke pîremêr û pîrejina dawet gotin û dawet berkirin nûke ew nemaye yanî stranbêj e. Ekîd wextê dawet li Zaxo dihat kirinê daweta dahil zirna dihat kirinê diviya Selman û Ne'man serkêşê dawetê bîne da alemê zewq ji dawetê dîtiba. Yanî viya ne ez serkêşê dawetê me. Erê ez stran bêjim bes ew karê her du biran e yanî camêra dawetî bîn, camêra zanîn dawetê bi rê ve bin, hemî new'ê dawetê dizanîn. Vêca di kevin de her gunda jî her gundekî çend dawetiyê navdar hebîn mesela. Mesela li gundê me em bêjîn kevin de dawetiyê navdar hebîn, stranbêjin çîrok û daweta hebîn. Çênebî her êkê hatiba vê gavkê ê dawetê êk car nizandê sehekê de çi serkêşê dawetê kir. Ê babo tu dawetê nizanê. Ma dê bo çi serkêşê dawetê kir dawetê hemiyê têk dê. Çi dîlan hene ku hevrikî di navbera çi grûpa bîtin yan jî du kesa de? Belê hene bes behra peter ev dawetê hevrikanê tê de meselen dalo zirnayê hat gotinê. Mesela da me hebî hevrikanê qazî qulinganê dibêjine. Ev e hebî hevrikanê. Çi şêwe ye ew ew dîlan? Qazî qulinganê du grûp pêket hatin. Ji navê wan diyar e yanî qaz û quling. Êk serkêşê vê grûpê bî, êk serkêşê vê grûpê bî. Wek renge şerekê vêca pa bi darî an bi tiştekê an bi tiştekê sivik xefîf ba dal berê ku du sekinin da darê xwe gehînê tevalî wî ew mena wê jê stand gehande xwe û wekî her navbeyna qederekê çengê xwe diberdan selîqeta qulingî vêca zirnabêj li vê da şîqşîqê kitin şêweyekê wek heçku eve kene û qaz û quling e. Zirnabêj evê dî da destê xwe vehejînin û dal dorê ku do zivirin. Vêca wextê ketbana singê êk ew şîqşîqa zirnayê betal dike teqlîda wekî dibêjin zervekirina qaz û qulinga. Evê dî digot heçku weke weke neweke zirnayeke û berdewam evê her du serkêş xwe li gel zirna telavêtin û darê xwe yê li pişt dida. Wextê darê xwe li pişt da ew jêstan gihande xwe. Evê di weheyî evê devera we têne kirin navê dawetê û navê dîlanê û yê stranê êk nav bî yanî di şêndek nava bû me bêjî. Belê eye hey Şêxaniya hey Sincanê hey Herê Gulê ya hey. Strana sivika hey hay bêrî bêrî navê stranê û stran ji her ew ew sivik e. Mesela strana Tilmercanê her navê Tilmercan e bi xwe navê dawetê bi xwe Tilmercan e. Stran ser Tilmercanê tê dikirinê. Mesela strana Şêxanî nefsê Şêxanî tê dikirinê. Strana mesela Sincanê her di Sincanê bi Sincanê bêje ew dawet e. Li kevin de stranbêjên taybet ên dîlana heger li bîra te bin tu navê hindek bi me bêjî bizanîn kî ne. Tu zanî berê hindek stranbêj hebîn taybetî dîlana bîn stranên kuçk û dîwana hema her nedigotin. Ew her neşiyana bêjin jî. Cuda bîn, taybet bîn. Cuda bîn meselen. Ama piştî meselen notê û her ve min dîtîn stranbêjên devera Gulîya gelek melevan bîn, gelek çeleng bîn bo stranên dawet û şehiyana bi taybetî bi rê ve dibirin. Îhtîmala dawetê gelek mezin. Meselen kak Ferîq bî, kak Hekîm Nizorî bî, Ferîqê Maley bî, Mihemed Têcir bî, Kak Nayîf Keşanî bî, ev cûqek wisa hebî, Elî Remezan bî, duwa digotin duwa vedigeran. Vêca li gel vana jî hindek hebîn, ne stranê ne stranbêjin koçko dîwana bîn, tenê şolê wan ê daweta bîn, dengê te wan xweş bîn. Heke stran nizanîbana meselen dengê min ez strana zanim, dengê te û biraderê min xweş e, we vedigeran. Çike ew vegeran jî tiştekî muhîm bî. Bo te ne şert bî tu strana bizanê. Ege bo te şert bî tu vegerê jik heş ku te hendî min şor kirî. Çikî min digotin te vedigeran. Manê te jî nefsê min te dawet bi rê vebir. Ha ev ji dev me hebin yanî evê tisa. Sincanê dêşê bû me hemo biçekê ser axivî çawa tête kirin êk ji wan daweta ya cihê xwe tête kirin. Belê Sincanê tête êk ji dawetê domahîkê wek kak Haşimî îşaret pê day. Sincanê herê gulê ya bablakanê eve têt kirinê behra peter Vî vê gavê vê wextê zalam an cihêl dikin berê tat kirinê jin û zalama an têkel bî. Ew jî ne hemî kesê kiçka dawetî ba yan jinka dawetî ba li gel zalamê dawetî yan gel zalamî wextê yê bergîz û şel û şepkî yê dawetî bî. Wek kirina daweta Sincanê tê tê kirinê serrastî çit û xwe telavêjin li gel piyekê. Evî pî dê qutin, evî pî dê sê cara rakî deynî û bo layê rastê veçin. Wek ya diyar em yê tatî ku fêrî daweta anku dîlan a Sincanê bibîn. Lewma em dê daxwazê ji kekê Ne'man keyin. Ku ew vê dîlanê nîşan me bidetin ka çi selîqe ye û bi çi şêwaz tête kirin. Em dê patê serê alay an ku serçemkî teslîmî wî keyn. Delê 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 lê delê delê sincanê Tolê memik fincanê tolê memik fincanê Tolê memik fincanê wey tolê memik fincanê Tu bi dem ramîsanê tu bi dem ramîsanê Tu bi dem ramîsanê wey tu bi dem ramîsanê Sincanê here were delalê here were Sincanê here were ey delalê here were Te sîng penîrê te re te sîng penîrê te re Te sîng penîrê te re way te sîng penîrê te re Lawar ser kiriye şere lawar ser kiriye şere Lawar ser kiriye şere lawar ser kiriye şere Delê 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 lê delê delê sincanê Delê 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 lê way tolê memik fincanê Hay hîvo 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 talan hîvo hîvayê Hay hîvo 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 sê roj derke şewqê lê da tavê da bo dinyayê. Sincanê yek ji dîlanên resenên kurdî ne. Dîlaneka geleka can e û ez hest pê dikim ku ev dîlane girêdayî bi gencan ve ye. Da ku ev rûke em bişên şê wê resen fêrî evê dîlane bîn, da em hemî pêk ve xêratina tîma vekulerin programê serçem keyn da kerem kene studyoyê. Fermûn. Baştir, gelek bi xêr hatin ser çava. Dem baş. Dem baş. Hîvîdarin baş bin, silamet bin. Gelek bi xêr hatin ser çava. Şermîn Xan, Ev care te diyariya evê birgê destê xwe girtiye. We diyare yek ji parçên cil û bergên afret e. Wisa nîne? Bêguman. Bes tiştekî gelekî xerîb nîne çimku ez bijim nuke yanî gelek ji bo parçe di nav stûdyoyê de heye. Rast e. Ez bijim eke Tu bi me veke. Ez bijim tu bi me veke. Tamam ez dê vekim. Ev jî kirasekî kurdî ye yê jina. Ka de ez vekim. Dişî bi me biçek sebaret kirasê kurdî baxivî. Kirasê kurdî êk ji parçê giring e di nav cilkê di kurdiyê jina de. Bi gelek şêwaza tê de dirîn. Bo nimûne li devera me Badînan şêwazî diken yanî şêwazê dirîna wî dikene du parçe. Bi vî şêweyê ku qutkî û parça binîn jî yek cuda diken û lastîkekê dikene nav de. Hindek jî lastîkê nakene nav de û hindek jî hindek ca Kesre têne danan her êk şêwazekê belê bes şêwazê berê yanî berîk pê ve hatine çêkirin ew jinên dan emir demê tiştek heba. Kirasê şêwazê wan şên berê cuda ye? Ên berê wisa nebû? Em şên bijî nefsî şêwaz ye bes piçek gorankarî tê de hatine kirin û her wisa ku lewendî jî her parçeke Kirasê ve pêk ve yanî pêk ve girêdayîne ji cuda nînin. Lewendî jî gelek cara bo dîlana û yanî bo dahwata têne berdan bo serçemkê têne bikarînan belê demê şûlek heba wekî min girê dan û dibirine piştê yan jî hemî dûr destê xwe dizivirandin da ku îsa cawa nekin demê şûlî. Belê. Rast e. Mamosta Şermîn Xan bû me li sebaret evê kirasê biçek axaft. Tu çi pênase dê evê kirasê? Pênase Kirasê Kurdî pa. Carê parçeka cil û bergê afret a bara pitir bê te zanîn bara pitir hebûn. Bes em wekû zalam ku kiras hat bîn wekî stran bêj kirasê te me les e. Yanî kirasî bû çavê zalama caniyeke xwe taybet ya hey. Rast e. Û min bi xwe wextî da min nedizanî yanî kiras û fîstana ji yek cuda kem. Min nezanî kişke kiras kişke fîstan. Piştî ku em geriyan û dever dever kiras kişke fîstan kişke. Nikevê me înayê kiras e. Rast e. Ev a înayê kiras e. Belê. Tiştekî dî jî ke giringê hey yanî demê berê ku kurdî me wez'ê wayê madî ne hindê baş bû ku gelek cara gelek jina kiras tinê li ber xwe dikir bê kurtek wekî ya diyar nû ke me bi tinê kurtekê kiriye we hemiya qutkê dikirînê. Rast e. Û tu çi kirasî bi tinê bikeyê bes tu neşê kurtekî bi tinê bikeyê. Rast e. Ev e rast e. Gelek spas bo hewe. Binevit. Û her bo zanîn jî dikevin da Jinka ku kiras çê dikirin berîk jî dibirinê. Yani ev jî hebû li ser. Belê belê. Gelek spas bo hewe. Dubare dîsanîn bi xêr hatin. Mamosta. Dest pê kiras yê can e. Kiras dî hediya min ya can e. Tabii kiras her yê can e. Gelek spas bo hewe. Bes me bîrhat negît gel vî kirasî hey. Bele. İhtimala hevalet me ji bîr kir bît an ne negot bît in bîra nehat bîtê. Heko em ê biçîk daçîne gera dîlanê xas bi şev jî dîlan tada kirin. Jinka destê ku digirt dîlan dikir. Me jî duy wextî de lewendiyê wan piştê vet kirin û me lewendiyê vê jinê digel ya jina dî lê girêdan. Heku dîlan ber da gelek cara dikeftin, gelek cara lê Min jî gelek ev kara kir. Ez dal Ku dinaynin beseke we wekir bît ew tiştekî diye çunku ew me nakin. Bîrhatineke gelek baş bû çunkî min jî ev bîrhatine li biçikatiye em gelek ev kara encam dayne. Mamosta, dîlana Sincanê çawa tê te kirin? Dîlana Sincanê dîlanek e ku gelek giringiya xwe daye ser livînê di piya hemî helavêtine û ji deh pêngava pêk têtin û bo layê rastê tête kêşan. Rast e û ev dîlane wekî min gotî ez hest bikim dîlaneke girêdayî bi gencan ve ye. Bara pitir genç ev ê dîlane encam den. Dîlaneke bi genca ve girêdaye gel hindê mirovê dan emr jî dikin bes ne ew ê gelek dan emr bikin belku gelek neşên berdewamiyê bidenê. Pitir ya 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 quwete ya bi hêz e. Ji wan dîlana ne ku dikevî te rêzbenda dîlanên gelek sivik û ya girêdaye jinan jî û zalaman jî. Bi hêviya wê çend pireka em bişeyîn bi şêwê wê resen fêrî evê dîlanê bibîn. Wekî her car em û mamosteyê me di stûdyoyê bo hewe hêlîn da ku hîn bişeyîn bi şêweyekê dirist evan livînê encam biden û nîşa me biden. Pêdivî ye ew livîn gelek başî bihête wergirtin. Şeş, heft, rast, sê. Hevalan Dîlana Sincanê deh pêngava pêk têt bo layê rastê tête kêşan. Nûke jî carekê em dê bi şêweyekê resen Dîlana Sincanê encam deyn û hûn dê temaşeyî mekin. Tu yê berhevî mamosta? Ez ê berhevim. Êk, î. Êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Vî şêwazî têtekirin ev dîlane tête encamdan. Nûke jî em dê pêngav pêngav şêweyekî giran encam deyn. Hîn temaşeyê me bikin ku her pêngavek çawa tête encamdan. Mamosta dê pêçepê dest pê keyn. Vî şêwazî êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Nûke em dê her dîsa bi şêweyekî dirust keyn bes gelek giran hîn berê xwe bidene çawa tête kirin. Berhevê mamosta? Ez berhev. Î, êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Dubare dê girantir keyn dîsa sehkene me. Êk, î, êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Ev her sê pêngavê dîmahîkê dê bo layê rastê hêne kêşan. Dîlana Sincanê bi şêweyekî giran livîn livîn dê mamosta were encam det, em dê dîfî de encam deyn bikin. Dest pê Amade ne? Êk, î. Êk. Êk. Du. Du. Sê cara pê çepê. Sê. Sê. Çar. Çar. Pênc. Pênc. Pê rastê. Şeş. Şeş. Dê kevît pê çepê. Heft. Heft. Sê cara pê rastê. Heşt. Heşt. Neh. Neh. Deh. Deh. Dubare. Amade ne? Î. Êk. Çep. Du. Rast. Sê. Çep. Çar. Çep. Pênc. Çep. Şeş. Rast. Heft. Çep. Heşt. Rast. Neh. Rast. Deh. Rast. Destê dwet xweş, nûke jî em dê pêk ve livîna encam den, hîn jî dê gel me wan livîna encam den. Hev şêwazê wê yê giran. Amade bin. Êk. Î. Êk. Du. Sê. Çar. Pênc. Şeş. Heft. Heşt. Neh. Deh. Dubare carey dî. Êk. Î. Êk. Du. Sê. Çar. Pênc. Şeş. Heft. Heşt. Neh. Deh. Destê dwat xweş hevalan û kedê çîne qonaxeka diya fêrkirinê. Nûke jî dê behsê wirdekariyê dîlana Sincanê kin. Bes wirdekariya giring dîlana Sincanê de jump e. Eger te divê fêrî Sincanê bî bi şêweyekî durist bikey, tu vê tu fêrî jumpê bî. Mane mamosta were? Pêdivî ye ew livîn gelek başî bihête wergirtin. Vî şêwazî ser pêçepê em dê jumpê keyin. Pê te yê rastê bilind bît gel min. Î vî şêwazî, êk, du, êk, du, êk, du, êk, du, êk, du. Nûke jî pê rastê jî em em çend careko cam pê bikeyn. Êk, î, êk, du, êk, du, êk, du, êk, du, êk, du. Temam. Nûke ev cam peya çi ye? Demê pê te yê rastê, aniyê çepê dikevî te hewa, tê te havêtin her Pêngovekî û campekî hey vî şêwazî êk. Êk. Rastê jî dîsa her wisa. Êk. Êk. Hevalan nûke jî em dê çîne wirdekariyeka dî. Demê pêmeyê çepê sê cara çite sîngî, bo sîngî tête havêtin, em bo piştê çîn mamosta were. Ew livîn pême bo sîngî ye, lê livîn bo piştê ye. Bi vî şêweyê. Şêwazî. Î. Êk, du, sê. Carekê digel me. Hazir be. Amade be. Î. Êk, du, sê. Dirust e. Me ew her sê livînê pêçepê kirin. Demê em çîne layê rastê pêngava heşt, neh, deh. Her sê pêngavê dîmayîkê pê me yê rastê ye çît. Ewan her sê pêngava em Gel çîn dîlan tête kêşan gel pê rastê. Vî şêwazî. Êk, du, sê. Wate heşt, neh, deh. Gel me pêk ve. Êk, î, heşt, neh, deh. Nuke jî em dê dîlanê gel wirdekariyê wê encam deyn pêk ve. Amade ne? Êk, î, êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Dubare. Êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Destê we xweş hevalan. Nûke jî berev qonaxa dûmahiyê ya fêrkirina dîlana Sincanê. Dîlana Sincanê tu şêy ser ritmekê giran jî encam dey û herwesa ritmekê sivik jî. Nûke dîlana Sincanê bolayê rastê çît wate serê serçemkî destê me yê rastê yê bilind de hemî destê rastê bilind ken bila muzîke bihêtin. Delê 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 lê delê delê Sincanê. Tolê memik fincanê tolê memik fincanê. Tolê memik fincanê tolê memik fincanê. Tu bide min ra mîsanê tu bide min ra mîsanê. Tu bide min ra mîsanê tu bide min ra mîsanê. Û Sincanê here were û delalê here were. Sincanê here were delalê here were. Ew te sîng Penîrê te re û te sîng penîrê te re. Te sîng penîrê te re, te sîng penîrê te re. Lawal ser kiriye şere, lawal ser kiriye şere. Dîlana Sincanê, pitiriya pitiriya tekeziyê ser livînê piya diketin û ev livînê he jî hemî bi şêweyekê jump an jî bêjin xwe helavêtin û ev jump e Ya hevbeş e di navbera dîlanê di kurdî de herwesa ew semayê di biyanî evê têne kirin. Lê eger te tu bi şêweyekî dirust encam dey evê campê divê tu ser şêyê pê encam dey ne pê te bi şêweyekî rast li erdî bikevîtin. Û herwesa eger te divêtin masûlka te masûlka cêmik eva dikevîte vêre hêz bikevîtin. Berdewam evê dîlanê bike an evê cempê û evê livînê bike. Çimkî ev ev livîne me got gelek tekeziyê li ser cempê dike. Lawo ser kiriye şere, lawo ser kiriye şere. Û delê delê û delê lê û delê delê û sincanê. Delê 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 lê delê delê sincanê. Û delê û delê û delê lê û tolê memik fincanê. Delê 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 lê tolê memik fincanê. Hay hîvo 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 talan hîvo hîvayê. Hay hîvo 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 şevqê dabû tavê dabû spêdel min bû tarî kefte dinyayê. Hay hîvo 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 talan hîvo hîvayê. Hay hîvo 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 şevqê dabû tavê dabû spêdel min bû tarî kefte dinyayê. Agirê xîveta cûtin talan hîvo hîvayê. Agirê xîveta cûtin şevqê dabû tavê dabû spêdel min bû tarî kefte dinyayê. Agirê xîveta cûtin talan hîvo hîvayê. Agirê xîveta cûtin şevqê dabû tavê dabû spêdel min bû tarî kefte dinyayê. Serê min lada digotin talan. Hemî dîlanên kurdî kartêkirinê ser mirovê dikin ev du layena ve, layenê derekî û layenê navxweyî. Lewma dê bînî li dîlana Sincanê de kartêkirina layenê derekî diyar diketin ser ya ya navxweyî ya mirovî ya navxweyî jî li ser ya derekî diyar diketin. Ji ber ku dîlana Sincanê yekê ji wan dîlanane gelek ya qurs e bêyî îrada mirovî dê ev ev layene her du ki li ser mirovî diyar ket. Serê min lada digotin şevqê dabû tavê dabû spêdel min bû tarî kefte dinyayê. Serê min lada digotin talan hîvo hîvayê Serê min lada digotin şevqê dabû tavê dabû spêdel min bû tarî kefte dinyayê. Û bênamem kawem sotin talan hîvo hîvayê Bênamem kawem sotin şevqê dabû tavê dabû spêdel min bû tarî kefte dinyayê. Bênamem kawem sotin talan hîvo hîvayê Bênamem kawem sotin şevqê dabû tavê dabû spêdel min bû tarî kefte dinyayê. Dîlana Sincanê dîlaneka geleka ciwan û bi rêk û pêk bû û her wek hizira min derket. Bara pitir genc dişên evê dîlanê encam didin. Ji ber ku gelek xwe helavetinê tê de. Nûke jî em û hîn digel dîlana Sincanê bi hemî wirdekariyê wê ve, stran, cilûbek, her wesa dîlana wê bi şêweyekê resen. Hêvîdar em hefteyeka pir şadî derbas bikin. Heta em û hîn xelekeka nî ji programê Serçem digehîne êk. Bi sponseriya Kavîn Group bimînin şad û bextewer.